Pkk, kes nikare Şengalê ji Iraqê veqetîne. Pkk ji bo berjewendiyên xwe yên li Şengalê bi berdewamî di nava Êzdiyan de nakokiyan dertêxe. Piştî ku gelê Êzdî, saziyên olî yên Êzdî, hikûmeta Iraqê û saziyên navnetewî ji bo pêkanîna rêkeftina Şengalê ketin nava tevgerê, Pkk helwesta xwe ya êrişkar û wêrankar a li Şingalê zêde kir. Ew koma li dora pkk ranta aborî û leşkerî dixwe, hem li dijî mîrê Êzidiyên hemî cîhanê Hazim Tehsîn Beg daxuyanî dan û hem jî daxuyaniya xwe de gotin kes nikare Şengalê ji Iraqê veqetîne. Li Şengalê şebekeya ranta aboriya pkk heye. Di nava vê şebekeya rantê de grûpa pkk bi navê Yekîtiya Eşîrên Şengalê komek ava kirine. Di eslê xwe de ew koma ku li ser sînorê Rojava ji bazirganiya çek û tiryakê ya pkk sûd werdigire. Dixwaze rewşa nediyar û aloz a Şingalê bidome da ku deriyê berjewendiya wan yê aborî neyê girtin. Ev layanê hevkar û kedxwar a di nava Êzdiyan de li gorî ajendaya siyasî ya pkk daxuyaniyan dide. Herî dawî ji aliyê berdevkê vê pêkhateya pkk Dexîl Murad ve daxuyaniyek hat dayîn. Dexîl Murad di daxuyaniya xwe de got, Bila hemû cîhan bizane ku Şengal di bin ala Iraqê de tevdigere. Di sala 1920 an de ku dewleta Iraqê dameziriye, Şengal bi dewleta Iraqê ve girêdayî ye. Şengal ji aliyê îdarî ve ser Mûsilê ye. Mûsil jî girêdayî hikûmeta navendî ye. Ew ê tu carê neyê guhartin û kes nikare wê biguhirîne. Helwesta me ev e, em dixwazin vê ji gel re bibêjin. Di dîrokê de Êzdî rastî çewsandinên mezin hatine û 73 ferman dîtine. Erdên wan hatin desteserkirin, hatin koçberkirin, her carê jin û malên wan wek xenîmet hatin dîtin. Lê tevî vê serbora nexweşî jî civaka Êzdî tu carî ji hev qut nedibûn, nakokiyên navxweyî çênebûn. Li dora parastgeha Laleş û qewlên olî hev girtin û heta îro hebûna xwe parastin. Zirara ku 73 fermanan nedaye Êzdiyan, pkk dixwaze bi ji hev cuda kirina wan bigihîne Êzdiyan. Pkk dixwaze bi ji hev belavkirina civaka Êzdiyan vê civaka resena Kurdî ji nav bibe. Vê civaka resen a Kurd bi Meclisa Ruhaniya Êzdiyan û Parastgeha Laleşa Noranî hebûna xwe parastiye, lê pkk dixwaze di navbera Meclisa Ruhaniya Êzdiyan û Parastgeha Laleşa Noranî de valahiyekê çêbike. Dixwaze bi parçekirina civaka Êzdî tenê ji bo ajendaya xwe ya siyasî komeke girêdayî xwe ava bike. Bi riya vê koma berjewendîperest propagandaya xwe bike û Êzdiyan berî hev bide û ji hev bijiqîne. Ger Êzdî ji saziyên mîrî û Laleşa Nûranî biqetin, wê karesateke ku bi fermana nehatî serê Êzdiyan wê were serê wan. Binyatê Êzdiyan ev sazî û parastgehên wan e. Divê pêşî li wan kiryaran û planên nehez yê pkk ya li dijî Êzdiyan bê girtin. Pkk li Şingalê di warê aborî, siyasî û leşkerî de xwedî rantekê ewqas mezin e ku qet naxwaze derjê berde. Pkk dest ji Şingalê berdanê ji bo xwe wekî xetereyeke mezin dibîne. Ji ber vê yekê jî pkk dixwaze li ser ji hevbijîqandina gelê Êzdî berjewendiyên xwe biparêze û kedxwariya xwe bidomîne.